Dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe yên bê serûber li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê didomîne. Dagirkeriyê ji destpêka meha Tebaxê ve derdora kargeha zeytê ya li bajarokê Girbawî yê başûrê bajarê Qamişloyê û çiyayê Kezwanan yê ser bi Hesekê ve bombebaran kiribû. Herî dawî jî beriya du rojan dagirkeriya Tirk derdora nexweşxaneya Dil û Çav a Qamişloyê hedef girt. Di encamê de sivîlek şehîd bû û çar jî birîndar bûn. Bertek û nerazîbûnên li dijî êrîşên dagirkeriyê roj bi roj bihêztir dibin. Endama Kongra Star a bajarê Amûdê Şehnaz Îbrahîm da zanîn ku dagirkerî armanc dike gel koçber bike û herêmê dagir bike. Ji xwe ev êrîşê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê çêdibin bi tevayî em şermezar dikin, nalet dikin. Ev êrîşana em karin bêjin destê xiyaneta Tirkî çêdibin. Ji xwe armancê wan ne wek dibêje sivîla armanc digirin, zaroka armanc digirin. Dixwazin vêan vî miletî koçber bikin. Armancê wan ne qewetê eskerî ne. Qewetê eskerî cê gutê tune bijî wê de hedef digirin. Saziyê me îro hedef digirin. Em jî dibêjin win şirîkê van qetil'aman e. Rûsya rim dibêjin, em ji Emerîka re dibêjin win şirîkê van qetil'aman e. Heger win bi vî şiklî li miletê Kurd dinerin, miletê Kurd ti carî çavtirsandî nabe û welatê xwe vala nake û ji we re nahêle. Ji aliyê xwe ve Rêvebera Kongra Star a Amûdê Nûra Hisên jî bang li aliyên peywendîdar kir ku ji bêdengiya xwe derkevin û rê li ber êrîşên dagirkeriya Tirk bigirin. Em dibînin êrîş li ser herêmê tê kirin. Ji bo vê yekê em bang dikin hemî kesê ê ku bi navê aştîxwaz û ku bi navê dewletên aşîtiyê dixwazin bi hemî rengî dema ku em dibêjin kesên ku aştîxwaz, dewletên aştîxwaz ku aştiyê dixwazin yanî bi erkê xwe ranabin rastî. Em bang dikin van kesana ku li hemberî dijminê faşîst û ku Êrîşî li ser destkeftiyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne tenê li ser mirovahiyê dike, li ser dîrokekê bi taybet dîroka Kurd û Kurdistanê yanî dijmin dixwaze gelê Kurd li kwîdekê bi wan tune bike ji dîrokê rajê. Rêveberiya Xweser jî bi daxuyaniyekê ragihandibû ku hedefgirtina derdora Nexweşxaneya Dil û Çav a Qamişlo tê wateya ku Tirkiye di siyasetên xwe yê qirkirinê, planên xwe yên têkbirina aramiya herêmê û rêgirtina li ber pêşketina qadên xizmetguzarî û tenduristiyê de bi israr e.